yên got li navê xwe digerin. Gava wî dît goyên vexwendî çawa cihên pêş ji xwe re hildibijêrin. Wî ji wan re meselek got: Gava tu ji aliyê kesekî ve ji bo dawetê bê vexwendin li cihê pêş nerûne, belkî yekî ji te biqedirtir ji aliyê xwediyê dawetê ve hatibê vexwendin. û ew kesê got hûn herdû vexwendine û bê ji te re bêje cih bide vî, hingî tê rabî û bi şermî li cihê herî paş rûnî. Lêbelê çaxê got tu bê vexwendin here li cihê herî paş rûne, da goyê tu vexwendî bê û ji te re bêje dosto kerem ke pêş ve were. Hingî tê li ber we hemûyan bi te re li ser sifrê rûniştî serbilind bidî. Çimkî her kesê got xwe bilind dike wê bê nizmkirin û her kesê got xwe nizm bigire wê bê bilindkirin. Îsa ji wî yê got ew vexwendibû jê re got: Gava got tu firavînekê an şîvekê çêkî dostên xwe, birayên xwe, mirovên xwe, cîranên xwe yên dewlemend vexwîne da ku ew jî te dîsa venexwînin û qenciya te li te vegerînin. Lêbelê çaxê got tu ziyafetekê çêkî gazî belengaz, seqet, gulek û quran bike. Hingî tê bextewar bî, çimkî tiştekî wan tune got li te vegerînin. Lê wê di roja vejina mirovên rast de bergîdana te bê dayîn. Pirtûka pîroz, cîl, slav û rêz xweşk û birayên hêja.